Jê pirs kirin got tu çi kes î? Got ez Kurd im. Welatê te ku ye? Got welatê min Kurdistan e. Baş e Kurdistan li ku dikeve? Di Rojhilata Navîn de. Çima we welatekî yekgirtî û serbixwe nîne? Pirsên ji vê babetê li Ewropa rojane ji Kurdan têne kirin. Roja îro di vê semînerê de dê hewl bidin bersivan ser va pirsan ji bînerên û guhdarên Swêdî re bidin. Semînera bi navê Yek Netewe û Çar Welat di derbarê gelê Kurd de bû û ji hêla Yekîtiya Fêrkirinê ve bi rê ve çû, ew rêxistina Swêdî ya ku naskiriye bi navê ABF. Di beşê yekem de ji semînerê, Rojnamevan Kurdo Baksî bi gelemperî behsa peydabûna Kurdan weke netewe kir, jiyana Kurdan, peydabûna kesayetiya netewî, olên Kurdan, şoreşên Kurdan, dabeşbûna Kurdistanê di navbera Împeratoriya Sefewî û Osmanî de û piştra di nav du welatên din de jî, Berxwedana Kurdan bo jiyanê, damezrandina îmaretên Kurdî, hovîtiya dijminên Kurdan beramber neteweyeke perîşan, xedra ku di dîrokê de pir caran li Kurdan hatibû, peymanên navnetewî, damezrandina Komara Kurdistan bi serokatiya Qazî Mihemed û ta roja îro. Baksî diyar kir ku roja îro pêdiviya Rojavayê Kurdistanê bi hemû şêweyên piştgirî ji welatên Rojava û Dewletên Yekgirtûyên Amerîka heye de ku Kurd mafên xwe yên rewa di vî beşê Kurdistanê de jî wergirin. Îro li vê derê hem behsa dîroka Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê van 2000 salê dawî behs kir. Her wisa jî ew mişkilê ku navbera hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Kurdistana Federal heye û min behs kir ku divê Kurd li Iraqê nêzîk de welatekî wan serbixwe hebe û her wisa jî herba ku li Sûriyê heye îro navbera Sunî û Şîa de û Elewiyan de. Me got ku li wê jî divê dinya berpirsyartiya xwe bigire, heqê Kurda biparêze, divê Kurd nêne kuştin, eger Kurd hatin îltica bûn, yarmetî xwestin divê hemî Kurd alîkariya wan bikin. Em hêvîdar in ku Kurd nêzîk de welatekî wan serbixwe hebe. Seroka Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê Şermîn Bozerselan di beşê xwe de basa jînosayda derûnî beramber Kurdan kir, tunekirina nasnameya neteweyî û binpêkirina wê nasnameyê ta radeyekê ku mirov şerm bike bibêje ez Kurd im û ji bo spartina navê Kurdistanê bi devereke ciyografî zehmetiyan bikêşe. Ew zehmetiyên ku di hundir axa Kurdistanê de dibû îşkence û zindanîkirin lê di nav kurdên diyaspora de dibû gotûbêjeke bê dawî ji bo tekezkirina kesayetiya netewî ya kurdan û welatê wan Kurdistan. Lê xweşbextane îro beşekî ji Kurdistanê statuya federal bi dest xistiye û di hundir demeke kurt de bûye nimûneya demokrasiyê di nav welatên dorûberê de. Her wiha Başûrê Kurdistanê bûye palpişt ji hemû beşên Kurdistanê re û di warê derûnî de Kurdên li revendê dikarin asantir behsa xaka Kurdistanê bikin, al, parleman, hikûmet, serok û avakirina Kurdistanê bi rengekî nûjen. Bozerselan diyar kir ku Kurdistan ne xewn e. Hinek guhertinên baş li Bakurê Kurdistanê çêdibin. Pêvajoya aştiyê tevî kêmasiyan dest pê kiriye. Rojavayê Kurdistanê pêdivî bi alîkariya hêzên xêrxwaz heye de ku mafên xwe yên rewa bi dest xin. Rewşa Rojhilatê Kurdistanê dilê dostan xweş nake lê Başûrê Kurdistanê her roj pêşve diçe, demokrasî geştir dibe û erkê welatên demokrat û dezgehên mafê mirovan ew e ku piştgiriya vê nimûneyê bikin de ku demokrasî geştir bibe. Babeta me ev bû ku em behsa Kurdistanê bikin. Min bi taybetî rewşa nuha em em çi rewşê de ne û heqê me, mafê me weke gelê Kurd çi ye, gelê Kurd mafê gelê Kurd çi ye û û Kurdistana azad em çawa biparêzin, ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê em çawa alîkarî bikin û zarokên me li Swêdê ji bo van hebûna welatekî, hebûna Kurdistana azad çi mana îfade dike, ji bo Kurdan çi îfade dike û ji bo çi em zimanê xwe, em kultura xwe, em welatê xwe dixwazin, azadî dixwazin. Basa van tişta me kir û bi vî avayî gelek spas. Yekîtiya Fêrkirinê, ABF, bi sedan bazinên fêrkirinê û semînerên curecur li dar dixe, lê çima girîng dibîne ku kêşeya Kurd di vê demê de gotûbêj bike. Jag heter Göran Eriksson. och har samarbetat med kurder i Sverige och i Stockholm och med Kurdiska riksförbundet sedan Hevkariya me û Kurdan kevn e, ji 1994 an ve em û Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê hevkariyê dikin. ABF bernameyên fêrkirinê û semîneran di derbarê Kurd û Kurdistanê de herdem li dar dixe. Carne ji Kurdan re û bi Kurdî û carne jî weke îro ji bo Swêdiyan, ji bo ku zanyariyên bingehî li ser Kurd û Kurdistanê wergirin. Îro zor girîng e ev kar bête kirin ji ber ku Sûriya di nava xwînê de ye û Kurd beşekî girîng in ji Sûriya û diyar e dê beşek ji mafên Kurdan bi dest kevin. Li Tirkiyê pêvajoya aştiyê bi rê ve diçe, hinek gavên biçûk têne avêtin, rewşa Kurdan hinekî baştir dibe lê hê gelek maye. Kurdistana Iraqê gavên mezin diavêje lê hê jî kêşeyên mezin bi Bexdê re mane. Me xwest ku Swêdî zanyariyên herî taze ji van her du berêzan wergirin. Kesayetiyên akademî û nivîskar jî di semînerê de hebûn û bi destxistina zanyariyan ji vê semînerê bilind dinirxandin. Turkiet överhuvudtaget och den kurdiska saken intresserar mig. Pirsa Tirkiyê bi giştî û pirsa Kurdî bi taybet ji min re girîng in û ji mêj ve ez serê xwe pê re diêşînim. Ez gelek salan li Tirkiyê mame û ez çûme Kurdistanê jî. Çûme Diyarbekir, Mardîn, Batman û gelek cihên din jî. Bi rastî ez ji Tirkî û ji Kurdistanê pir hez dikim. Ji xwarina wan, ji kultura wan û ez dixwazim dîroka wan bizanim. Îro min hinek zanyariyên baş di derbarê gelê Kurd de wergirtin. Hûn dizanin ku gengeşiyên siyasî bê dawî ne, lê li vir min zanyariyên pêwîst wergirtin. Zanyariyên bi belge di derbarê dîrokê de, di derbarê îro de û di derbarê hêviyên bo paşeroja Kurdistanê de. Jimareyên ku di derbarê Kurdan de hatin binavkirin ji min re gelekî girîng bûn bi rastî. Det kurdiska folket som var intressant. Di semînera îro de Kurdo Baksî û Şermîn Boz Erselan bi kurtî behsa dîroka Kurdistanê kirin û çawa ew ya di nav du welatan de parçe bû û piştra di nav çar welatan de. Çawa pirsa Kurd bi rê ve çû, çawa serhildanên Kurdan rû dan û çawa rewşa Kurdan îro li her çar aliyê Kurdistanê hatiye guhertin û bi taybet li başûrê Kurdistanê ku federalîzm heye. Û pêdiviya wê federalîzmê bi alîkariya Swêdiyan û hêzên demokrat di dinyayê de de ji bo ku geştir bibe û her wiha di kutayî de behs kirin mafê Kurdan di çarenosiyê de li her çar aliyê Kurdistanê bi welatekî azad û serbixwe.